Belê temaşevanê hêja û guhdarvanên berkeftî cardî bo we hemiya silav bû rêz ez birayê we Çiya Can Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe Hakkari Tanıtım nokta com re başê xwe de ne naskirin. Hevalê hêja û guhdarvanên berkeftîn şikê hemû roja min digot em ê Culemêrga xwe ya rengîn û ya berkeftî alî alî de ne naskirin û heciyê min tu xwe jî dizanî navê rûpelê de Xelkê Culemêrgê gelek hejdu bi tarzê me kir. Yekê ji van jî dengbêjî bû ya duyê jî wata jiyanê bû bi tirkî yaşa min anlamim. Me rihspiyê xwe, mazinêt xwe, me eve bi xwe dikirine mêhvan û me hez kir me'nekê ji jiyana we derêxin û em ev biçûkê tewe, neviyê tewe û em evê nifşên wî bizanin ka jiyana rastiyê çawa ye û hewe çi bi serê xwe dît, çi hate serê hewe, çavê hewe hewe ku jiyana xwe borand û armanca me herî mezin ew e ku em nasin Culemêrga ya berê ku bû û em çand û hûnera xwe berfireh kin bo vê gelê û bo vay armanca hemiye jî îro mirovekî gelek qedr û qîmet Mamê Hecî Remezan Axbaş mêvanê min e. Ji ber ku ez serê navê xwe Çiya Can Gündüz û Hakkari Tanıtım ez gelek spasdar im ji bo wî jî. Em bûn kirine mêvan û ev şeva xweş û berkeftî me me li mala wî da borand. Em ser navê xwe jî spasdar in ji bo wî jî ew jî bo mêvan bo rûpela me. Gelek spas bo va çend hemiye. Û şikî te şikî min ne jî gotî hevalê te jî ez hez dikim biçim nas bikim ku Hecî Remezan Axbaş kî ye ez xulam. Ji ber ku Culemêrgî hêdî hêdî ev nifşên nû biçikê te we zarokê te we û ew ê di va kolana diger hûn û hêj tiştekî jiyana hewe nezanî. Ez hez dikim wa hewe bide me naskirin ji ber ku Tiştê gelek me'ne heve bi çavê xwe dîtin. Jiyaneke gelek xweş, ziyaneke gelek spehî dîtin û ez ser navê xwe jî gelek heş suhbeta te dikim û ev şev em bone bo te mêvan, ser de çawa ye ez xulam? Hîn xêr hatin ser çeva te. Wey zor spas ser çeva ser ser. Birayê Hemze hat bî mêvanê min ez gelek pê xweş bîm. Zor spas ser Tu jî tu sehe ewladê me yî. Tu bi ezmanî de wê niyazpîniya Culemêrgê ve Xwedê te nacih biket, müyesser biketin. Em gelekî xweş bîn ev sohbeta hewe. Tu jiyana Culemêrgê ya ku berze bî û xelet bî û jengê gêti sade şîn biken heve. Ez jî vê sohbeta gelekî xweş bîm. Hûn xêr hatin ser çava hatin. Ji ber ku te gelek xweş ku ez qisa te dizim ev jiyana berze bû ev jiyana jengê girtî ev qisa gelekî qisa me ne ev jiyana jengê girtî îşallah em ê evro temîz kin îşallah em ê car bîne ser holê ji ber ku hecî em tu ji xwe dizanî ev nifşê nû me gelek tişt çavê xwe nedîtin ji ber ku Em wextekê we hatine dinyayê hemû tişt li ber destê me bû. Me çi hez kiribû li vêrê bû, me digote bo me nanin eve li vêrê, bo me keyf eve li vêrê, xew eve li vêrê û tiştê hemû xweş li ber destê me bûn û bo hewa ne we bû. Hin li gunda mezin bûm bawer e jî û ez hez dikim ji behsê jiyana te bikim ji ber ku tu ji Êraqê ji malbata Mizuriyê hatiye vêrê. Ez ê guhdariya van çenda ji te bikim ez xulam. Wextê tu sola jiyana min dikey. Belê belê. Ez 1940ê hatime dinyayê, 42ê. 42ê. Belê 42 hatime dinyayê. Wextê ez hatim dinyayê, babê me, bapîrên me ji nû herba Osmaniyan dan. Belê belê. Herbê derketin. Çar sal eskerî dikirin. Wan çar sala hatine sê salan. Belê. Wextê ku ji herbê derketin, Şûl nebî, rizq nebî, pare nebî, giyandan çi nebî, alem feqîr bî, mihacir bibîn, çi tişt çi nebî. Heçî ça bizin heba, mala Xwedê ava çû ew bizinkê xwe xweyî dikirin, nanê xwe hû dikirin, mastî dixwar. Ez wê tarîxê, wê qetlixê de, wê xelayê de hatime dinyayê. Wexta ez hatime dinyayê, bavê min çûye Rêcbeyî, şivaniyê, qetoçîtiyê rêcbeyî. Dayika min ez 15 heyva Remezanê Îlonê ez Xwedê dayê me pîrû da. Belê. Ez xwest em ev ke navê babê te. Navê babê min Husên e. Hus, Kurdî digonê Husû. Husû. Feqet qeydan de Husên e. Ev Kurdî di me kurt dike. Belê, belê, kurt in belê. Bapîrê min Mizûrî, eşîreta Mizûrê Iraqê, wextê ku cihêl babê we, babê bapîrê min, xudan pas bûye, pazê xwe înê hatiye Gêmanê heye ve gundekê bînê Bite. Kî sal bû ha ku pazê xwe înaye li wê, tu dizanî an ne? 1800. 801, 802. Belê, belê, belê. Pazê xwe îna wêrê, bapîrê min hê cihêl e. Hatine Berçelan, Berçelan, Zozana Berçelan. Çerandîne heta biye payîz payîz çû Iraqê. Sala paşde hate ve ne zivirî Iraqê. Mal vêrê. Mal vêrê. Mal çû Berçela. Berçela hat îdî mal vêrê neçû. Îca bapîrê min jî cihêl e, bekar e hêj, bêjin e. Salihê Singusî hebî dev Gûranis, sê kiçê tu hebî. Kiçê da bapîrê min. Navê wê bi xêr ew kiça dayî? Navê navê dapîra min Zuleyxa bî. Zuleyxa. Leyla, navê dayika bavê min Leyla, navê jîka Salih. Leyla bî, kiça Salihê Singusî bî. Singusî ji Lemêgî ne ew jî. Kiçe jî da Mala Ûsê Elû. Kiçe jî da da Hemdî Çawiş bavê Kemal Hemdî Turgut. Ev e wextê bî zovê Cilemêgiyan îdî ba bapîrê min ne zivirî be. Ne çi hêdî. Î bavê min halê de çûyî ne ha bapîrê min. Ez behsî bapîrê xwe dikim. Belê belê. Ne çûbe Iraqê bî zovê Cilemêgiyan ne çûbe. Û. Heta ku îdî Leylê bavê min birayê biçûk bî Husên. Mamê min yê navê Mela Ebdurehman bî, mamê min yê mezin Xalid bî. Ev in e bavê min ev hesê ne kurê Salih in. Wextê bîne kurê Salih, kurê Salih in, îdî meclisa meydanê binkelê jêran cihê bisilmanan bî, ev pagane cihê falan bî. Cihê falan bî, fala lê dijî. Falan gele siyanet qedr qîmet bû cilemê girgêtin. Wextê ku mîrê Hekaryan Melîk Esed bî, Melîk Esed got edê mizgeftekê ava ke. Gotê çi baba ke? Gotê edê nav miletê para berhev bike. Gotê nê me hin sermaye çûyîne em pê mizgeftê ava bike. Belê. Me dest ser ava kirin, qemê dan got cilemê ke hemê berhevkên Berçelan, Berçela ber birîn înan din Îzzetîn Şêr hingê we ewî dîbî we milkê Melîkê Cilemêrgê bî. Bavê Îbrahîm Xan. Berçela ber birîn têdikêne paxê paxê çito kişe birînê. Heywan gêrê danê be înan e liye medisa meydanê medisa va Xweş Berçelan tînan ez ê. Bapîrê me wê dê xizmet kiriye wê dê de. Xizmet kiriye liye kimlika wî jî cinsiye û heyetê de nivîsiye. Aha tu wê kimlikê nîşan me bide. Ew cinsiye ev e cinsiya bapîrê min e. Ku kene bêje wala Remezan, Hecî Remezan be xwe de belkî axivtibîtin. Kusa me peyda kir. Xaniyê me yê bavê bavê min dem Melîk Esed bajêrê wextê xirab kirin ev e kuleka xan de derket. Ev e kuleka xan de derket. Yoxsa lalê min nebî. Ev e wextê derket ev e kimlikê bapîrê min e. Ne yê bavê min e. Ev e jê bavê min e. Her pert û şêv veday Osmanlıca nivîsiye. Erebî jî ez dixwînim. Ya erebî jî tu daye, erebî tu tewkî. Belê belê. Baku ya Osmanlı bi bi Tirkiyê ne û erebî ye jî. Erebî jî tu daye belê, Osmanlı tu daye. Ev kimlikê barê bavê min e. Belê. Ev ê bavê min e, hiç pûlê 5 kuruş pê ve ye. Pûlê 5 kuruş pê ve ye, ha ew ya bavê min e. Belê belê. Eskeriyê Çeneqelê eskerî kiriye. Çeneqelê eskerî kiriye. Bavê min esker qaçax bî, wextê ez Xwedê dam bavê min kete eskeriyê. Wextê tu Xwedê dayî birin bi eskeriyê. Vêca bavê min çûye lêrê şoberê sî rica kiye gotiye eyalê min hûr e biçûkek taze Xwedê daye jinka min. Heta bihayê min pê ne şaba Cilemêgê ez dê bihayê xizmetê bikem, dara bibirim, xizmeta şevê bikem, bihayê min bene eskeriyê. Şoberê ji Xwedê ji Hizûr zeman qebîl kiriye. Çiço turbê cehe û dexlû jî dayne mala me û dê ji heqê biçûkê te Biharê heyva gulanê gêtine bîne eskerî. Bîne Çeneqelê. Sê sal eskerî dike. Bi ca wextê ku sê sal di eskerî bike, hingê hikûmetê nîv sal jê xistibî bavê me hay jê nebî. Gemyê dabî. Wextê ku gemyê dane hay jê nebîye heta hevalê tu dîtine ya Husên tu lê ku dike ya hevalê te hemû çûyne. Îşte wela ez nizanim. Bi he bixe derî tezkera bû, tijî bîye, berî wê dê xilas bîye. Ev ya niha mehsûlê hikûmetê dê şûn diketin. Lo zû cilî têkîne be doyî eskerê xistine sivîl doyînî înoyîne Stenbolê. Stenbolê bîlete û birîne heta Qûrtelan. Qûrtelan qeza Sêtê ye. Qûrtelan hê eve pê hatiye. Heta hatiye Cilemêrgê. Wextê hatiye ez mezin bîme. Ziwê me zalan. Belê belê. Vêca ev ya bavê min çû. Belê. 1950 min dest avête êk mektebo mektebê. Heku tu heşt salî. Ha tu heşt salî. Min pênc sal bizû bizû xwend, rêncberiyê me. Bavê min got kurê min em 600 heyanê hûn, em neşî me em yo mektebê de me xwendin. Belê. Eleşê me deme xwendin. Bibine bûme bine rêjber, bine karker, bine şûrker. Erobîn ez dome êkê Binqesê proja min 25 qurûşa. Binqesê jî mehelekî Cemêrgê hevalê têkilî nedizanê jî. Proja min 25 qurûşan min şût kir. 25 qurûşan. Xalo qusura min ev fike texmîne ca hevalê me jî zanin. 25 qurûşê wê gavê çend milyonê vê gavê ye? 25 qurûşê hingê rojê 800 gram nanê me bî, kilo nanê 800 gram bî. Somin. 800 gram 25 qurûşa bî. Demek hingê roja min sominek bî, ev somin 800 gram bî. Tu rojekê bo sominekê. Bo sominekê. Hevalê têjewat bizanin bo xwe. 25 qurûşa sominê pê tat. Bû 25 qurûşa min rojekê şû ke bû 25 qurûşa. Ew 25 qurûş sominê pê hat. Ew somin jî hingê 800 gram bî. Zete nebî. Hind bî. Hind qeda para qîmetî bî, xelahe bî. Para dest derket. Genim menim çi nebîn dest derket xan kêm bî. Be vê çendê millet meqdûr bî. Ê me dest avête rêncberiyê. Piştî rêncberiyê min got wela ez naqetîtin. Ez diçime lalê sanatkarekê bime îşçî. Bime rêncber. Ez me lalê kê di gundê Xelîsê tî 1957. Maşallah. 57. Wextê ku ez hame lalê wê got bavê min ez ê rojê banqonotekê deme te. Tu hez ke we lalê bişû kes ke şû neke. Min jî pawûtek pîçeke ema min sinet divêtin. Ha bêjitin mazinan gotiye payê te eke çi nebîtin mecbûr dî birênj be. Eke tehsîla te hiç nebî dî birênj be. Eke milkê wê te hiç nebî dî birênj be. Min jî milk war çi nebî. Zengîn jî nebî. Pay jî nebî sinet ji dû ve tê gozimi we ye. Te jî gote paya bila piştê wê be. Paya bila piştê wê be sinet. Min du sala bû şûr kir. Sala sê îde ez bîme hosta min qelacîtir ke ama neve eseyên min in ew tamam baqir. Hevalê têja Ew baqir eseyên min in. Yani mesleka min safaytı baqırcılık bî. Aman aman jen, nûjen aman. Wextê ku min dest avête aman çêkênî îdî got bavê min Xwedê ji te razî be tu bî usta ji ezmanê sê ke here bi xwe şûr ke. Ê min got min derzga çûne got lê kêlûya qela deme de sondan deme kûyê ji deme te. Ê min got mala te ava. Mala te ava. Min dest avête jiyana Safoytî. Û Safoytî hingê ji tu ji tu hek û fabrîqeyek aşeke gelek qîmet ji demê şûr bike. Wesa min dest sinetê kir. Îla çima gunda. Ew sinet wan rojan ji demekî kêm bû jî. Sinet kêm bî, sifir jî zehf bî. Heme malan çi neba 50-60 parçe sifre hebî. Ev sifre heke salê de spînekê ban jengûd bî. Wextê jengûd bî alem pê deheman ket, pê mirin. Îca mecbûr bî dînan elalê safare spî dikirin. Wextê spî dikin spî bî wekî nava şebê ye. Spî bî heta du sal û sê sal ew qela pê jî xilas bî nû dikeve. Berê çendî şûlê me zêde zêde hebî. Şöyle hewa roja qedr û qîmeta vê gavê doktoriyê ye. Aynen belê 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 qedr û qîmeta jê. Wextê bavê min hedî pireke bûtê de destê min êdî keyfa min jî min hat. Çimkî bihenke bavê min birê min hez nekerd me got here bebe şivan em xwe de qazî min got name şivan navê min kî bî Bûşadan. Min roj ve bû şûr kir şevê jî min hemalit kir ku ez tibe panqonûtek çi pê netat. Panqe tê xana min e. Îca min roj ve bû şûr kir şevê jî min hemalit kir 10 çopê genim min pore bi hev kirin min payîzê dexil kirî bê se aşê bavê min hay jê nîne. Min gotê baba dewam be se aşê min dexil kiriye her gote me tu dexil min got baba here dewam be here. Min 8 çopê dexilê hêran binemûl bavê min hay jê nîne min xwe pore bi hev kirî quruş quruş min bi hev kir hemaliyê ve. O zaman araba genime ya xwe ya çimentoyê torbe manê tat. Me şevê xalî dikir heta spêdî spêdî çima se şûlê. Çi heylê bî wextana me çi nebî. Piştî sıfır bî ya me Sovyeta sobacîtî. Sobacîtî min qaynakçî demir dorama radyo, lehîm, qiriz ev şûlene jî me kirin. 63 salan qet nerwasta min şûl kir. Vay helal bit. Der rast. Helal bit. Cilemegî ilk sinatkar Ramazan ez Akbaş nehebe gove 200 sinatkar hebe heme ilk qaynağı ezim. Tu têgeşt? Tu xocê hemî yay. Ez kucem. Vallahi Çünkü helal. bedestê min mezin bû. Belê belê. Min bera jî Kur'an dixwend, bera jî çûme dersa dînê. Helal. Bera jî min sinetê xwe dikir. Elhamdülillah ez pê sefrazim heta vê govê jî. Vallahi Pişte ez Safoy tu, Qelacî tu, Demircî tu, dora ma mehêla, eylem jî mezin bî, ev dem xwe kirî, min got edê her gele şû kem çi ilmiyê. Belê belê. Da ku ez pîr bim bixwim. Vallahi me niyet em hemû ev bikin. Belê em nizanin ku em hemî hindî te zîrek bin. Em Xwedê wê nizanin. Ji ber ku te ji digot, te şol hemû şolê kirin kêmasî dibêjin. Mazeret me hemû gava digotin hemû şola bi xwe bizane, bi xwe êkî gelekî bizane. Û te bi xwe hemû şolê dikirin û ev şu sanayeta te bi xwe mezin kiriye. Û em hemû bo te minnetdar in ji ber ku te ev şola Culemêrgê da nasîn. Te Culemêrgê da ev şola mezin kir, em hemû bo te minnetdar in bo vê çendê jî. Veca wextê ku dîroka Culemêrgê Kerem kes xwe belê. Heş neha bêjne yeni köprü navbeyna me û Geverê Belê belê. cisrek heye. Belê belê. Ew taze ava kirin bîn 1950 bî 51 bî. Ew pirezî 70 sala ava berê kirin. niha. Erê. Belê. Ava kirin hingê hiç ava nekirin jîna Culemêrgê se histan bî, pazı bî, heywana bî, milkîwarî bî. Meraz xwe. Me pas heywan jîneke lala me jî hebî. Me hemiyan. Me jîneke lawjê dikir. Her jînî küpî heta çelî her du rexê zê Belê. yüz bî, tawk bî, kewzan bî, hinar bî, hina ne tirê bî. Belê belê. Heta çelî rê û he sîber bî ha. Maşallah. Bin sîbera da millet dewa qetar çû. Hemî dar û bar bî, hemî mêw bî. Maşallah. Wextê ku ez hêj bey Safoyê tiya me, Belê. dayika min hinde hedisê hate serê min bû te bêjim. Belê belê kerem ke. Dayika min em xudan pas bî em çûne Ûrê. Ûrê Zozana pişta Simbî ye. Ha Zozana ye navê Belê Zozana Zozana. Ûrê. Navê Ûrê ye. Belê belê. Ne min nabêje ava Ûrê. Ava Ûrê piş wê çendê? Piş wê Zozana Ez bêjim Zûrê. ava Ûrê te gote Zozana em gote ava Ûrê Zozan piş wê çendê? Zûra Zozana. Belê belê. Çît heta serê bazê, heta serê talê çît. Ha. Belê. Dayika min gote min dê tu çi Culemêrgê? Meraz xwe. Bû min hêvêne û mast anî şekirî û çayê û qayza xwe van tişta bîne sibê spêdî bîne bî. Belê. Ez jî hatim êvayê hatime bajêrê malima majêrê bin Melîke Sed. Bin medrese hevalê te jî. Ben meclisê meclisa Melîke Sed. Belê belê. Ew şûnwarê babkê min e, Belê. babkalê min e. Meraz xwe. Mezara me ji wê demê çêkiriye, me av jî biyerna dayî çandîne. Maşallah. Ya bav babkiyet xwe. Dê helal bî. Min kisê xwe çêkiye min tenî. Dê baş e. Îca wextê ku ez ê bi zivir me be, spêdê ez çûm erebekê di qerê holê hebî. Min rijaliyekê heta binê sibe ez bêm, binê sibê ez pê çûm. Heta çûme çemê Maşa. Çemê Maşa min daw betanê pişt namilê min e 10 kîlo 15 kîlo heye. Ez 10-12 salî me. Ez çûm bi xedeme tam diçime geza ku çiya bêye be bi xedemê hirçekê seberê. Nav rêya min. Çilê dilîn ez biçim. Ama rêya çim. Rêya Ez jî mam tu hirçê fikrî, hirç bifikrî î ku ez xweş bikirin. Belê. Min gotê hirçê dapîkê te xwe dike, nav rêya min rabe. Ez neşên dewa ez girîm. Rê ver. Girî û rastî û tirane ez girîm. Belê belê. Hirç got heywanê matê bi kuştê vîştêkê em bi kurket tirsîtin. Xwedê vekîlî hewî xilaf te bin wek hirç rabî çû jûrê. Maşallah. Min cantê xwe helgêt ez bero çûm bûrî. Ez bûrî min got eceba dû min de neye xwe li min bide. Ez bi temaşe dikemê hirça te ve se cihê xwe. Be min rabî çû ez hatim ew hat eve cihê xwe. Piştî te. Piştî min hat eve cihê xwe. Em musîbet te jê dît. Vallahi mirovekê pîrozî demekî, mirovekê bereketî. Ez vê ca hatim ez gêtime eskeriyê. Hîç sal bû. 1962. Maşallah. Tu zor ne 62 ez gitme askerî. Heciyê min wellahî ez gelek keyfxweş bûm. Ev sohbeta bi qedr û qîmet, ev gotûbêja xweş û berkeftî te gel me kir ez gelek keyfxweş im. Ji ber ku ez hez dikim sohbeta me nik roja me ve neynim. Hêj dûr biçim behsê berê bikim hevalê te hêja ji ber ku hûn jî dizanin armanca me ya herî mezin ew ku ez û ez xulamim şên bihewem jiyana şinû ya va roja û jiyana berê. Têkelok bikin û tiştekî xweş pêşbaz dikin bo hewe. Ji ber ku hevalê têjwan dizanin jiyana xweş qedrtir bû, jiyana xweş zehmettir bû belê xweştir bû û va çenda jî di heciyên bo min bêjît ez ê tenê mînakekê bo hewe dem. Ew vê rojê mînaka Culemêrgê de hatibûna Culemêrgê dizanin Bulvar Caddesi Tirkî dibêjin. Ev rêka Culemêrgê ya mezin hemî rêka Culemêrg hemî rêkek ya sûka Culemêrgê. Ev rêke hemî şniyet hatiye çêkirin ev rêke û em ser navê xwe ez û hindiyêt min em ê bêjinê babo ev rêke hema hindî me xwe dîtî ev rêkeyê hey. Belê îşte yêt heciyê min dibêjin ev rêkeyê zû yere hatiye çêkirin. Ji ber va mesela hemî ye Culemêrgê ka Culemêrg berê ku bû ez ê pirsiyara heciyê xwe kem ka ew dê şiyê Culemêrga berê bo me ku bêjît ez xwe wan kerem kem. Belê. Ser tarîxa Culemêrgê, Culemêrgê beyê biçûk bî feqet hemî mal xizm û xwîn û aqraba û cînar min wê tek bî. Heta ku bî 1983. 83 ma tê bi ku Culemêrgê dê mezin bibîtin erd nebî. Wextê erd nebî qerar dan got em ê vê mêrgê hişk kin. Miletê me got mêrgo Xwedê Teala hinde av tê de dayî dê çawa hişk bîtin. Ev sûke belê av bû. Belê av bû, belê av bî. Me ser beran gav da wi bere wi bere wi bere wi bere me gav da em çûn derbas bûn çûn nerexê dî. Em şên bibêjin ev sûka Culemêrgê ya vê gavê hemî av bû. Heta dev miskefta Hecî Seîd heye be. Heş dev dikana dewan he dibêjinê Çetînler îşxane heye. Dewa heykelê heye be. Ew dê wê ve dikan bî. Ev rexe dikan çinebî. Xaniyê ketîne ber mêgê. Mala Sadullah Besî, mala Husên Efendî, gundê babê Husên Efendî bî. Ew sinûrê wê yê bî. Wextê ku înan pare danê, gotê vê rê em ê xaniyê te xira bikin dê vê rê vekin. Got babê dê çi veke? Mêgê de hest çintî de berze bin. Hest û dewa kena qunyê nederketin. Qunyê de ha. Ca neyse hikûmet ta biya wê diya me pê ve. Em jî biçûk bîn tê bitkîn. Lo salamî belê xwe em yê hesaba nebîn. Mezinê me zîdeyê me bi ev bî. Wala înan ew xanî mala Seed da besî yê mala Husên Efendî Şefîq rehmeta Xwedê biyanê mezin bî. Belê înan payê jî dane wi erde jî danê gotî em ê bi zivirînî. Erdê te hebû te em ê alî te bikin ava kin jî. Belê xaniyê te wiha bî pê dê ji poşê bi wan zivirandin. Wextê zivirandin erd cî û çêbî. Înan ev dem wextê kir. Nefike ez bi hevala jî bibêjim. Ji ber ku tu navê berê bo me bêjî, hevala têje temaşevan derkeftî ew nifşê nidizanît ez bi hev berfireh kem. Vê gavê Culemerg dizanin mala Sadullah Besî û bin û da jî gelek zanin Fast Food Hasel Restaurant li wêrê heta mizgeftê hemî mêr bû. Mêr xwedî bî. Belê belê heme av bû û te digotê hesp tê de berz. Belê hesp tê de berz. Û piştî hingî ev rêke ho îna û mal didana ser re çêkirin. Û ez ê bala xwe kêşime erdekê dî pirsiyarek hate vê vê gavê hate exilê min. Vê rojê sala 2023 de em ji hemêk dizanin hevalê tê ji rastiyeke nav sûkê hemî dewlemend dikirin. Bi di tirkî zengîn dikirin nav di sûkê hemiyê û mala te jî hêj xwedê zêde kir mala te û ew jî nîveka sûkê ye. Ez ê warim nav vê xebatê ve te ji bavê waye mîrasek ma û te ev çende kirî ez ê wê çendê ji pirsiyara te kem. Ku çê bû te nîveka sûkê kirî? Malbata min bajêr bî, bajêr dem mizgefta Melike ser. Ser bonê me ji tujûr berekeye bêjne berê delalê. Delal wê dê delal îlan dikir. Bû paşa. Hê ya kun her têkil bêje û doydom doymedim dêmeyî sibê îlana paşa ye ev rêye dê çê bî. An ev zibara heye an ew êrge dê bête dan û berê delalê wê dê îlan dikir. Delalê îlan dikir lema navê wê nehî nebû berê delalê ye. Mala bapîrê min bin berê delalê dibî ber tanişta mizgeftê. Mensûbê mizgeftê bî. Mensubêt feqîra bî, xoce mamostatî bî, be vê çendê îca wextê ku babê min Amazon bî me gotê baba çima hîmana lê ev berive wekî hêrîna qişkê sê bi dîwar ber êk çiya. Ê kurê min got me be mensubatiya mizgefta Melik Esed be xwendinê ew cihê falan bî. Got me tamayê xwe nebê. Got me du ca bêbextir falan kiriye. Dexekî me malê dan rakirîne hayî hikûmetê kiriye. Em neçîn ser malê yan cûrîne xwe bo me heram e. Be vê çendî em neçûne me milkê Culemêrgê yê falan me negê. Culemêrgê çi erdê lav qîmetî baha ya falan bî. Bajêrê binkeliyê bisilmanan bî. Falan jî hind îtîqatlî bî, gava bisilmanekê nextê kiça xwe wergirtiba, falan payê ta newergirtin ku bo eşya bo kiça xwe sandiqekê bikerî an cantekê têrekê bikerîtin, bê cihêzê jinê me têr bî. Cihal bî, têr bî, xwecik bî. Nedidanê. Hinqe îtîqatlî bî. Em gel yê me dijîn. Be vê çendê ez ma tê bikurî min jî sefayî te dikir, demêcî te dikir, hedadînê dikir, poya baş dote destê min. Wextê min zanî ev cihde dê vebîr ketiye programê de, min jî got wela çim xwe hiş erzan kesê ho jî hîn ez kurdî bikim. Min cihê otelê, cihê bîna aşqana. Min Seîdê birê xwe me kirî 45 hezar panqûn da. Otel çendler hevalê tê basê çendî? 45 hezar pant da, meyna 2000 min dayê. Ya jî Seîd ve min çû Entabê ez şêya xwe bînî bîne ve min xwe deynî. Wextê Seîd rehmetî birê min çû Entabê, Entabê çû Antalyayê mala birê min xwişka min li wê yê bî. Wala bûm tê vekî got wala ez wê dê bihîvê bîm min lê ew xwe xanê kirî. Bira Seîd neke bextê te me me vê kirî. Ê got wala min poya done Antalya min xwe daîre kirî. Tu moy tenê. Ez ji min gote Remzî Ozkurt, Xwedê jê razî bîtin. Cinayê me ne xanî ne, malbatê eslî ne. Gote Remzî wala Seîd got pêşewan bî. Got ez wê dê jê ve nakem tek qelem e. Got ez dê lê ev deme te. Ev de ji kuraka avê bî hestê de berzer bî na. Kuraka min got hema çilê ne bila ev de elî. Min gureyê paya xwe me dergê lê kirî 5000 ponta. 5000 ponta. Belê belê. Û hevalê te jî qusîra min ev fîke û hevalê me şên pelgirim ez rabim pelgirim ji ber ku guhdarvanên hêja ev tişte ne û ev xanî em vê gavê tê de û ev hemû tişte aha vê senetê ve te kirin. Belê bi senet ve min kirin. Belê belê. Wextê ku ez bêjnê şagirt ez şagirdê Hecî Xelî bîm Ez ma te dikim pireke lew tête destê wî, gongola ve xêra Xwedê ye. Ez mektebî naxwînim, ez nabe şivan jî, ez ê çi bi sinetê bi xwe bikim. Ez bi rêkê me sê tê şeş heyvan, sê tê hostayê tan sê tî biçim hostayê min jî. Ev çekuş dane sinete ba lub lube, hemî cihê çeku tiqtiq e ha. Yek çeku cihê yê dî nakevît. Hemî tiqtiq dest manê, eyarlî ye. Destê xwe sozê eyar dike, lub luba çeku ji hê dikevî tu yê navîtin. Devê çendê ew sinet min ji vir dewlesê Xwedê vir sifri ve vê amanetiyê ve min bi xwe girt, min şiya ez vê dê kirim. Wextê min kirî, wê arê de jinka min emrê Xwedê kir. Rehma Xwedê lê bide înşallah. Min jî şeş biçûk hebîn, biçûk bî heme. Eyalê min hûr bî. Min gelek masraf jî lê kir, Stenbolê, Enqerê, Diyarbekir, Îranê, çi çi were min lê nedît. Nexweşiyek hebû? Nexweşiyê axciğer bî belê. Belê belê. Seha wê xirab bî belê. Wextê ku ew emrê Xwedê kir, ez jî mam bûçikê min hûr in. Ya Rabbî min got tu rêyeke baş bo min veke. Ez bo hingê digirî bi eyalê xwe. Heme biçûk bî. Ya Rabbî min got tu rêya baş bo min veke. Ez lê geriyam lê geriyam dişûme bi xwe bi xwe nava xwe de. Xwedê Teala kerem kir xanima min ya vê gavê mevcûd keça Mele Ehmedê Mele Ehmedê Mele Yasîn e. Mele Yasîn jî babê û Mele Salih bî. Mele Salih malbatê Cilemî de qedîm qedîm bî. Mameyê wan hem Mele Salih Îranê ye. Eyaliya zuriyeta we hemî jî alim in Şahê şehrek doyê. Gundek mezin doyê gote ew mikafata Mele Salih mîna wî. Birayê jî ma Bamerdnê Iraqê. Ew jî bî meloyê alimê wêrî. Birayê jî Mele Ehmed hate lê ser milkê bo bapiyê xwe. Niha mezûnê nêzîkî 100,000 teqarû arsê wan heye. Hiç bihostayê nefirotîne. Mulkê wan e, erdê wan e, Xwedê Teala kerem kir, kiçkan bî qedera min, uf dinya min rûh bî ve Ez yo jî heta vê gavê huzurlî me, dilê min xweş e, dilê malbata min jî xweş e, dilê min jî ji wê malê xweş e. Xwedê kerem gelmişî kir, elhamdulillah. Ez hez dikim jin mama xwe dayika xwe bîme pêş qemê her ku te jî müsaade hebît. Ji ber ku te got gelek mirovekê mibarek, gelek mirovekê qenc û ev kêfxweşiye, ev jiyana berkeftî kiriye nasîbê te. Ez hez dikim tu misade bikey temaşevanê me jî bibînin ji ber ku ez hez dikim dayika xwe bîme pêşiya kamerê. Ez da arsta bikim. Belê. Jinka min malbatê de jî pênc şeş xwişk bîn, çica dev birayê xwe bavê xwe zat nedixwarê. Û da jinka cuda bî ya zalama cuda bî. Ji malbata Mela Esla mala Mela Ehmed, esla mêva we hela têdan jin û mêr kenî û axiftin û sohbet û çîrok navan da çûne bîn. Çîrokê tan hedîs bîn, Quran bîn, xwendevar bîn. Hafiz e, jinka min hafiz Quran e. Vê ca vê gavê ez Îsraîlî nakim feqet ez hez dikim bête dem min îlk ola re taze ku bête dem min pêş qemerê resmekê bikêşî ez ê gelek pê xweş bim. Ez ê bextewar bim heketê xebê min bikeve ez gelek hez dikim. Baş e dayika min neke herke. Tu hez dike bi were hebe ji ber ku ez hez dikim dayika min nav bi rehewan ez neçime tê de. Ez hez dikim ez neçime nav bi rehewe de û ji ber ku ev xebera xweş ev tirkî dibêjin medeniyet bila gelek mirov fehm bikin. Te ev qenciya, te ev mirovaniya qedr û qîmet te bo nîşan da, ez gelek spasdar im ji bo te jî. Dayika min ya berkeftî ji hate bêrê, ana ez xulamê te me, tu ser serê min hatî. Xwedê emê te dêj ke bêra. Zor spas ser çava. Hîn jî gelê bi xêr hatin, ser serê min Ser çava, ser serê min. Hecî behsê malbatê kir, ez jî wiha kurtasî berfireh kem, hevalê têje Culemêrgê çand bû û ji ber ku ew ê malbata melayê de tu cal gel zalama civatekê nedirûniştin. Nedirûniştin belê. Û ça bît, şîv bît û gel zalameke civatekê re cih netergirt. Rêjbeyetan xizmet kirin de. Belê belê. Wan xizmet kirin, ev yan wan xizmet kirin belê. Û belê Yanî wê kulturê de mezin bû. Belê. Û belê ev roje te ev mirovaniye nîşan me da. Xwişka min jî ev qenciya mezin me kir hate vê civatê ez gelek spasdar im ji bo wan herduka jî. Zor spas serçava. Ciyê min ez hez dikim ji ber ku nav rehva de jî hin rehet rînin û ji ber ku ev te cara yekem min ji mama min gel hoz civatekê birînît ez hez dikim hin rehet rînin ji ber ku ez ê mala hev biçek belave bikim hin ji qusura min ev bikin ez ê vê qoltuxê hin nekiqe vekêşim pişta qemerê heval herî me bikin Hevalê têja em amadekariya xwe bikin em ê hatine ve. Hevalê têja di guhdarvanên berkeftê pişt amadekariya me hemiya bi hawe silav bû. Rêz. Ji ber ku min hez kir gelek ev vê amadekariya cihê xwe biguhorin, ev e cara yekemîn bû me niveka bernamekê de cihê xwe guhorîn û ji ber ku hevalê têja ez hez dikim meselekî gelek mezin bi hawe bikim ji ber ku ev e bi salan e hezar sal e bi Culemêrgê de ho dest avêtibû ho berdewam dikir. Hevalê têja ji ber ku malbata Melay Mamê min we got ji bo jin mama min. Çi caran dev zalaman nerûniştin, ça vexwarin bît, şîv danandin bît. Çi cara wekî yê malbatê mela da jin dev zalaman netrûniştin. Şitî bavê min mamê min ji ber negotî rêncberiyê şolê wa tune diqetand ew mili bû. Û ev zewaca xweş û berkeftî kiriye 48 sala piştî hingê jî gel hevjîna xwe Pêşiya qemerê rûnişt, ez bo mamê xwe û ji mama xwe ez gelek sipasdar im ji ber ku ev edete bû, ededek mezin bû malbata melayê de çi roja jin nedirûniştin li gel me û ev xweşiye ez tirkî dibêjim ev medeniyete nîşa me da bo hecî û bo dayika min ez gelek sipasdar im ji bo we jî. Ez ê bala xwe kêşim erdekî di ser vê meseleyê de ez ê pisyarekê ji dayika xwe kem. Hevalê têje hin ji dixwe zanin vê dûmahiyê ve û jiyana berê de Çi çawa bû hindê wî pirsiyar kin û ez zanim gelek pirsiyar dibe me ên û nifşên wî re çawa jinekê li gel civata zalama de dibine tirûnişt ev pirsiyara de gelek ji me ête kirinê û ez hez dikim ev edete yê berê nîveka malbatekê re nîveka malbata melayê re dayika min bo me bêjît ka jinê Culemêrgê berê ku bûn û zaman ku hatiye guharinê û ku jinê vê gavê çawa ne ez ê vê pirsiyara xwe ji berkeftî lê dilê hewe jî hîn kem ez ê vê pirsiyarê ji dayika xwe kem. Ana, ehlaqa edeba berê, jin û mal rêvebirina berê çawa bû û ya ve roja çawa ye, tu ku didibînî va şola, kerem ke. Gelek jî ferq e. Gelek ya niha û ya berê gelek jî ferq e. Belê, belê. Ferqa wan gelek e. Yek bê heme edeb bî, xasiyet bî. Gel zelaman jî, gel dayvavê xwe jî saygî lê hebîye. Yê ne çi feyde çi nîne. Ne saygî bo dayvava, ne bo mezina, ne bo çi û çi nîne. Yê bê hema bê wan şûnê wan bî, dîn diyaneta wan bî, ema wan bî. Yê nehewe nîne, bira nehewe nîne. Gelek hatiye guharinê Gelek, gelek hatiye guharin, gelek. Ev çi fedeyê nîne yanî ferqê gelek e. Belê. Û ez vê meselê gelek spasdar im ji bo te jî. Te jî ev mirovaniye, ev xweşbêriye nîşan me da û tu hatiye vê civatê. Ez hez dikim te medeniyet got te ehlaq edeb serê ehlaqê ve çi. Ez hez dikim gel mamê min zewaca te ku çêbû. Vê çendê pirsiyara te bikim. Ji ber ku hevala te ji min ji mînakeke gulê bû. Dibêjim ber ku zewac çêdibû bûkê zava nedidît. Heta roja dahava tê jî. Çunke tiştê we ne çêdibû û ez hez dikim wekî tu wekî heciyê min kîş kîş hewe hez dike zewaca xwe bi me berfireh ke. Zewaca bê yê niha gelek ferq in jî. Belê belê. Gelê hemû ferq in yê bê wesa bê ez bê gel xwe me. Belê belê rast e. Xwe bê ez bê gel xwe me. Me nedîtibî ema bavê me û dayika me çi digotin ew bî. A xebê wan kir. Ema min xebeyê wan kir, xebeyê daybaban kir. Ne em tenê wisa bûn û wisa bî hemû we bî. Yên niha we nîne. Niha gelê ferqa we Rast e, rast e, rast e gelek rast e. Ez hez dikim pirsiyara te bikim. Heku tu niveka mal de kî hati gote te tu dê gel mamê min zewicî û te wê ku rojê çi gotibû? Û wexti gundê Xazgîn, Xazgîn hebî. Bebe şuna Xazgîn ya. Têne Xazgîn wan. Heku dibêjin pê axiftin çêbî. Ji be helbet ben hema wan jî çi dibû me be xebêya wan nedida. Erê. Hema wesa çê bî. Xwedê, Xwedê helal bît bo hewa hengê jî. Xwedê hema wesa çê bî. Û ser tu bawer e te berê ne hêj nedîtibû hêj Ne malbatê walla me min got. nedîtibî Xwedê bê min nedîtibî jî. Hema dayma bê nû çi got ew bî. Xwedê helal bît. Eva mazintekê gelek berfireh e hevalê te jî. Ji ber ku berê ewê zewac dikir ê ku tu nedidîtin. Ne walla. Belê nedinasîn. Vê rojê de jî ewê zewac dikin dayî bab ê ku tu naniyasîn ku zanin dê zewacekê bi kurê we kir. Me jî aliyê jinê ve aliyê dayikan ve zanî ku zewaca we ku çêbûye. Ez hez dikim pirsiyara hecî jî bikim ez xulam. Te zewaca xwe ku dît û bawer te dizanî di gel dayika min zewicî. Tu zanî ew sebebê wê çi ye ku me yê ku din nedît û me qerar daye. Kerem ke belê. Çi dayikan çi baban ya xerab bû ewladê xwe nebêt. Gerek babê kiçkê bît dayika kiçkê bît gerek babê kurkî dayika kurkî bît. Eger daybavan ku dît kurê me ez wekîlê te me ev kiçkemîtiye esaletlî ye, baş e, meîfet in, kemal in, xwendewar in, bisurman in, têgihiştî ne, kultura me, ezmanê me, rê û rêsimên me hemiya zanîtin, wê gavê me qenaet daybabê xwe têtin. Me ji daybabê xwe ew xwestin, ew dîtin qebîl e. Wê gavê Ew adetê kultura beyê, meîfeta beyê, edeba beyê nemaye. Vê govê te dî kurî kiçik, pêşeş heyvan, tanişmiş bi nizan kiço kî ye nizanî kurê kî ye. Kiçî nizanî ew kurê kî ye ji kî ye, kurîk nizanî ew kiço kî ye ji kî ye. Em hevalê têkîn temam, pêşeş heyvan mîna gelêk, zewicîn, temam zewicîn, paşê ma te bigîn, wela xusê nebike, ê ve kiço me ve şeş heve tu yê li gel. Ev şêxe tu gel red qisim xwe leyzê, çi dawetan, çi qêşeran, çi pastaxanan, çi qahwan. Vêca eva vê gavê, vêca kultura vê gavê ya berê çend jê ferq e? Gelek. Gelek jê ferq e. Gelek, gelek, gelek. Xwe bi zêdehî jê ferq e. Be vê çendê meîfet Culemêgê de, Culemêgê navbenda, Culemêgê navbenda çar çiyan de ne. Ne wisa? Belê, belê, kovkekê de ne. A, kovkekê de ne. Belê. Ew kok tu ji meîfet û kemal û edeb xasiyet bî. Kemala meîfetê Culemêrgê tu ji bî ser de çû. Meîfet û kemal û edeb û xasiyet rê û rêsimê mezinahî û biçûkahî û dan û standin esaletî bê esaletî. Meîfet kemal Culemêrgê ser de rijîya. Ê vê govê mixabin xalî bîye. Xalî bîye nemaye. Be vê çendê însanê me jî pere dê mehkema bixe dê ku çend însanê me jinik zalim ku dawa ku ê ku do bizdin. Eve hemê zûmê çi ne? Li me kültür çûnîne. Me'rîfet kemal nemaye. Edeb nemaye. Navê Xwedê bismillah nemaye. Ayet nemaye. Bisomantî nemaye. Ve vê çendê ya berê em lê digerîn. Em keyfa me'rîfeta berê, kültûra berê, xweşiya berê, siyaneta daybavê berê em xwe lê digerîn. Em xwe peyda nakin. Rast e. Mixabin. Guhdarvanên hêja ez ê meselekê biha berfireh kem ji ber ku hûn jî dizanin ez hez kem vê meselê biha berfireh kem ji ber ku vê rûpelê de ew ê diyaşiyê min kêm ber xwe dene me û hevalêt me jî gelek me temaşe dikin gelek qedr û qîmet mirovê gelek qedr û qîmet me temaşe dikin ez minnetdar im bo hemî me gelek spasdar im û ew ê diyaşiyên min de em dibêjine nav 10 û 20 re vê navê re qet navê xwe dane me û ez hez dikim bo zewacê hûn xweş guhdarê me bikin û ez jî biha di ser de bibêjim her tiştê berî nehiş gotî zewacê berî dayî û bab malbata dinasîn ew ê zewacê tînah cih waneyê ku tu nedinasî û ev e 50 sal e 40 sal e 100 sal e berî nehebû û zaman û wê lê ku tu zivrî vê gavê ew ê zewacê dikin ê ku tu dinasin ne dayî û baba ne malbata xwe jî ê ku dinîne û ji te berî nehiş got rehmet dayî babê te him vê gavê biçine Culemêrgê û hemî bajaran bi zidandina jin û mêra gelekî zêde bû ji ber ku ê ku du hêdî naniyasin ê ku du hêdî xweş nabînin û ev mesele ji ser dayika min ser malbata û ev sohbeta xweş û berkeftî hewa bi me fireh kir ez jî keyfxweş bûm ji ber ku nifşê nû bizanît ku zewacê berê çawa bûn û jin û mal û rêbixistina vê çendê çawa bû ez gelek spas dikim ji bo çend hemiya jî. Heciyê min ez ê bala xwe kêşime erdekê dî ji ber ku berê cile behsê cile mêrgê dikin em bona gelek mêvanê hemiya gelek spas dikim ji bo jî hemiya nav sohbeta xwe de behsê eskeriyê dikir ji ber ku eskeriya gelek zehmet bû hevalê têje em evê nifşên em bêjin şeş hey bo me gelekin û ez dizanim mamê min xwe bo silav bî qadir 22 heyva eskeriyê dikirîn û ev hemî 24 bûn 22 bûn û du sala nîva ev derbas kirin mesele gelek bo serê wa tatin ji ber ku zehmetî bû ez hez dikim tu bo me metelokekê henekwarî tiştekê eskerî hatibî te serê te û mucîzek dibêjin hatiye serê te an ne tu dêjê bo me ku bêjî. Wexta em gitine eskeriyê tabii em ji wanê derbas nebibî. Ez wextê ku min ev sineta ti sinetê sifir û amanan ez çûme wanê xwe qel û derman kirîn tat nebe. Maşallah. Min wanê dikirîn. Wê dê ez derbas nebibûm. Ji wextê ku ez çûme şabê ew min dosya min birîn ewraqê min ez dame Balıkesirê Edremîtê. Balıkesir Edremîtê em lê çûne pê ser pişta erebî heta Mûşê çûn. Mûşê em trenê sabîn şeş roja şeş hevan em paşê çûne Edremîtê. Balıkesir Edremîtê. Eskerî 24 bin du sal bî. Du sal bî. Wextê ku em çûne eskeriyê tabii eskere em bêjne abê olan dijîna me dem bêjne nebêje bêje komutanım. Ya tu jî dor bey me hatî eskeriyê. Ya komutan tu çaw ya bey me ne ez bey me hatiye. Wextê ku em çûne qerewanekê ez te meselekê du mucizet xwe bêje. Em çûne qerewanê yemekxanê dê zade bixwî. Tabii piçekê tane me têna bî. Poema jin çûne biçen kantîna tê bixwî. Fakat dîsa zengîn bî, poe lalê me hebî, xwe poe bûl birê bî. Elhamdülillah. Ji ber vê sanatê bû. Tabii tabii, xwe poe birê bî. Hece wextê ku gotin askerler got yemeğin fazlası var. Keyfa me ji gelê me got ku ne tu ji tabaqê me bike. Fazla ku çi em be. Hece qewana înan qewana jî nîveka dorê birî bî ku qewana tê do satê ney neçî ne şilqî ne rijî. Ew to jî yağê hemî çawiş rat ki bixat xan yet usta yo bê roq bû men ma bêrwî. Wextê bû men ma mi tabağı xwe bergêt ew keşke têkeno da Bêjewş tu gulûlê lê hatem bînê gulûlo dewe. Rêjo ve nav qewana we. Mi bergêt eve guwey te du jo gît. Yo mi te nehil gît eve yom yo bêyetê da. Te çi zat nede eme top te rêjo ve nav da. Gotê bû min çûve bîne. Çûvê qewanê. Ya bextê te me Xwedê me ricayê te dikem. Nava esker de min ez neke komutanım. Gote milan got wehel wehel mebîtin dujinê pîs xwe dan. Got destê xwe dêşke semûsê. Ona dê donusê te te. Peki min ku kiye te keşke fazla yo min neger ji ano qeyonê do. Min jî got ya Şahê Neqşibend. Kurdî min xwe got ya Şahê Neqşibend heqê min ji biçêke. Min got ha destê min Lêda. Lêda. Min xeber jî gotê îca kebê tu ve. Min got ha destê min tê geyî. Me te gel. Me te gel. Ew kebê û gel ev bî û hiddete ew doroke. Me hem qese lê got hem jî dijî xwedê got destot nede nosê te te. Me destê xwe dano semosê. Wextê min dano semosê ew hêlê ew da dano destê destê xwe kêşa. Wextê min kêşo ew seyê dorê semosê ket. Hani behga min got ya Şahê Neqşibend. Şahê Neqşibend pîrê me ye. Ya malbata me ye. Şeyh Abdulkadir Geylani sülalesi Adîmin sülalesidir. Sülale dayika min e. Vêca ew da wê xêkê da şikest. Wextê şikest em leyzekî bînê çelî çûman. Me kula me dolê dost şeqî. Ew do wê xêkî do wextê kerdî û her zivirî çû di vê do eyno bû do. Çû ew do mod eyno do hema eyno do. Guvay ana min got anam böyle olsun. Riya xwe gî çû. Ew saray ya Şahê Neqşebend. Aynen. Ew çû wê çûnê. Ew çîdî min nedît. Vallahi. Ew min nedît. Vallahi bawer tu mirovê Xwedê yî. Em wê dê hatine Balıkesirê. Belê. Pênc heyv eğitima me xilas bî rutbey onbaşîtiyê dane min. Oh bi me qomutan bî. Ey tûla xwe yo me kir. Belê rast e. Em hatine Balıkesirê qomutanê ji got 29 Ekim 29 Eylûl çi ye? Bayrama têkiye ya eskeriyê. Yê Cumhuriyetê ye. Zafer Bayramı ye bêjnî. Ez zanî. Got dê cilka deyne hewe, dê cilkê taze berke, paşê dê qurê bikêşin çine heye çine memleketê xwe. Wê dê poxtê min, min dabî çêkin lê tezî. Min lew bi xwe da çêkin, paya hebî. Min da çêkin, wekê zabit da ser min rasta. Min jî cayekê do belkê paşê min got ku min pê êkê gotem ku dê poxtê te bide dizîn veşêre. Min jî veşo te boliya xwe de çûme nobetî. Nobetî hatime poxtê min teze biye. Nevêrî. Min jî binya xwe û da vê piştosta hê û da, ama vê dê da min nivîs bî re Aktaş. Navê xwe te lê nivîsî. Vê dê da navê xwe nivîsî bî, min ez ya xwe ser da înan vebe. Belê belê. Min nivîs bî kopya qelemê ve. Min rast e. Min berze. Neyse poxtê min berze bî. Ez lê geriyan lê geriyan min nedît. Min got ez çawişê îçtima kir min, me nedît. Hevdem min teslîmî kirin, got ev tu qomutanê vane dê tu vane ha vê cem çûne rêza Qorê. Birinci ordu, ikinci ordu, üçüncü ordu yani. Ordu yekê ya duem ya sêyê girtê. Em ketine siroyê de birê min jî Mihemed Hecî Mihemed rehmeta xwe melatî eskerî kirî. Gele mehtê melatiyê dikir. Min jî got bi xwe ew keme qurê min belkêşa üçüncü ordu. Tamam, üçüncü ordu, tobi üçüncü ordu ev ye. Min bi xwe got ya Şahê Neqşibend. Min Kurdî bi xwe got. Rizqê min an pişta Stenbolê an Malatya. Stenbolê bû çi daxwaz ke ez feqîr aile çocuğum ez heyata xwe belkî Stenbolê nebînim. Çawa xwe bigerim. Bi xwe bigerim, bibînim. Malatya jî bû çi daxwaz ke birê min rê eskerî ke ew de xweş e ne me bî de cihê Kurdan e. Ev wê meqsedê ve. Min jî Ora destê xwe kovîte tobe du pûl hane destê min. Qomutan got kurê me yekê pov yek pîl e. Me ew hovê têdî teq Malatya. Êk piş min bî, Xwedê ew kêlê xilaf tevê min nadekevî. Ew Kurdî zanî Sîvasî bî. Got kura tu ewliyayî, tu şêx dua te we qebîl bî. Gotî Şahê Neqşibend tayîna hemiyat ket înşallah. Pêca hevdem ew teslîmî kirin, wextdemê potên bezin. Eywa! Ez lê geriyam, lê geriyam min nedît. Bihî bibî. Ji hinde eskero got bê tu iznê bide me qomutanım. Ez ben qomutanyanî dî. Onbaş meydi. Hey. Yê Diyarbekirî, yê Muşlî, yê Elazığlî got em ê otobûsê ve biçin malê xwe. Du roja min tu hev roj dî nayî. Trênê ve. Got em ê bîne malo tî heta tu tê. Min jî gotî de belê fironeke na. Ez tirsane got î fire bî xemû te ye. Min jî dosyetan lalê min in. Ez paya bîm trênê hatina Melatiyê gara trênê heye. Ez jî van da hevalê xwe digerim. Sar e jî bî. Min doxuzekî çiya paş be. Sar e. Ez jî çûm bi xwe demê stewanekê berî Şahîna Dewa Amêdiyê Serbeyî Mîsilê pêşiya Pêxemberî. Radyo dibêjî. Ronka çavê me havet bû ez hatime ber Kurdistanê dêmek ya. Dêm de hindê welatê xweş e. Çê me ya xwe me ye. Ez bo axa xwe mirî me qedîm da. Ez bo ezmanê xwe bo axa xwe. Bo dînê xwe jî. Niha du kimlîkên me hene. Êk milliyet kimlî heqîqî cilemêgî me, ê jî muhafazakar in. Dînê xwe, rojê xwe, nivêjê xwe, eslê xwe beze nake. Kesî nîte. Ji wextê ez çûme nêzî radyoyê bibim, hem guhê xwe deme radyoyê, hem jî çayekî tiştek xanekî bixwim. Sar bî bi xedemê eskerekî yê qaxa we çêkî ya da be guhê xwe. Ez guhê hevalê xwe digerim bi xedemê Gune pultên bew dare axbaş. Allah Allah min çavê xwe ba neke. Balê kesê pultê min beze biye. Ez balê kesê balê kesê beze biye ez malakê bibînim. Olamaz no bu çêno bî mümkün değil. Ku peyda bî. Ez ku peyda ba. Xwedê wekîlê te bî de ez çima piş tibit ku kurmula Ez çûm gudem min got ez ê kî sê çorekin ne ku min bixwetan ji min bistînan birevin. Ez çûm gudem hedu hevalê xwe dî. Mûtê wan pultê xwe dî. Hey bira Farklı kile benzer diye Balıkesir'i Malatya mi olacak iş midir bu? Muhtemelen oldu. Evet. Hadi ay kile sattım çima hendo selam aleyküm selam. Valla mı bu teki mı bu eşek böyle eşek. Balıkesir'den buraya kadar diye seni takip ediyorum. Acaba ya. Ne oldu ya terbiyeli koymuş mu? Terbiyesiz falan olmuş. Sen hırsızsın, hırsız olur hırsız. Adı ne bu Mehmet Çılız? Çılız olur Çılız muhtemelen. Halkımı çalmışsın. Bir teki muhtemelen tabii. Ne yapalım lan muhtemelen çıkart. Adım varsa benimdir, yoksa ben değil. Kabul. Kabul. Yani. Kolay bir şey. Ne rastla. Abi ne zaman yapmıştı o? Belki dit belki ne diye. La palto ben hadi kız ben hadi de ben. Ben behne diye. Beyni tuşi dev. Ben palto khalistı belki. Vay. Her bir mucet ve geçmem malatı. Ben asker kadar. O hevale tejam. Cimazani ku Hacı Ramazan Akbaş növe Xudeya. Dica gotiye ya nakşaba. Evet ya şahin akşam. Ya şahin akşam. Aynen öyle. O her du carajim mesele. Her şey cara. Her se carajim mesele tu ve tatine ser. Eyvallah. Tu 40 sala hazra kapıyı tu rebeji ve nakşi. Eki bu kutunu asker. Eşi bu koli. Eşi bu polt. Bele. O mesele her sek jiwana hava teja tu 40 sala bibeji ya Rabbi Xude dua yepken naydeci. Ne de beyi. Ha ha Hind mucizeke mazına. O ev gelek mesele qadr û qîmet gelek mesele xweşin. Hevalê têja ji ber ku min Instagramê axiftinekê xwe parve kir bû hîç ez nehatime vê malê. Min gotê ez û hekayeta em çûne bimîne em hêvanekê wekî mirovekî we 74 saliyê de wekî zalamekê 20 salî çesim bin. Û borçi min ev parve kir bi rastî me û ez te dil û can pîroz dikim. Ez ne cemêgî vê bizan em hemî te dil û can pîroz dikin. Ji ber ku meselekî wayê hevayê têja mirovek biçe ser simbi û ne 74 zalamê 20 salî jî zehmetî çin. Û gelek maf ez dizanim niyeta çonê ve çoyn hêj nek heşte nîviyê tatîne ve. Û 74 saliyê de ez gelek gelek dibêjim carî baba. 74 saliyê de em wekî hinde dirêj tu çe simbin em gelek em cemêgî hemû te serfirazin. Ji ber ku ev xweşiya û ev berkeftiniya xweş te la cemêgî û ez texmîn dikim got bêjêt me êdbeyne he te got ez mirovê gunda bûm şivanetî te kir ev şole te kir û bawerem zalamîntiya te ya çi ca nexilas bû û ev dînçiya te ya me berkeftîş ji wa roja tê ji şivantiyê tê ji mirovê gunda tê û ez hez dikim tu mirovekî wayî û cîhana xwe jî erdnigariya xwe jî diparêzî û tu gelek çûye zozana tu gelek çûye çiya û ez hez dikim tu gerhanê xwe bo me gelek gelek bibêjî û ev tiştê gelek spehîne kerem ke. Gerhanê min û hesan çê bi geryanam ya çiya ya çiya gerîtiyê. Bele. Wextekî turist Fransa, İngiltere, Almanya'ya, İtalya'ya tatin lê gerê wan ne rehber bo lazim bî gel xwe bibene çiya. Dab gerin. Dab gerin. Ve ca eşi gelek geriya bû Biçkoya me ez 15 salî de ketme safaytiyê û şûl û gundan ticaretê û Iraqê İranê heta ku ez îdî tê de muxeyyar bî. Te cih zanîn. Te zanîn. Min jî gotiye ez wan de zon de tun bêjin. Got be em çendê dayne te? Min jî got ez ê fiyetê giran bêjimê ca nebim, neçim. Basriya toy cihayet güzel got amca te xwedê gelan here. Tu wan cihaz zanin. Min jî got ê rojê 25 pound dipaye. De te me dî gel biçim. Kî sal bû? 1967. Belê. 67. 67. Ha belê belê rast e. Got temam em ê teynê. Em mirovî heta me cilê tresana bajêrê hingê molan bajêrê bî, malbata kevn da bî. Min cilê qiyafeta zivistanê ya germ bû te bêjim lêhêvkek betanî min xwe hilgêt, xana xwe hilgêt. Ez gel wan çûm çûne yî zap qereqolê. Ew do dêzê. Rêka ser li gir dêzê belê rast. Em ê dê pêwan ketin piştê yî. Sirt û sirt û sirt em çûne deriyê Cehfe. Deriyê Cehfe ew yek spîxane ye. Belê rast e. Balayê wê ve. Hevalê te ji bi tirkî dan Cennet Cehennem vadîsi binit. Ha wê wê vadî serketî. Belê rast e. Ez par çûme Cennet Cehennem zivistanê jî em çûn par. Wela helal wî fike. Em deriyê Cehfe beyre bî çûn wê şevê çûne zûma Usman Axa Mêgesûrê. Belê rast e. Çarçel çiçekan. Roja paştê em pêya çûne Serpêlê. Serpêlê ji du me da binê çiya reş bû. Em 5400 metre ser ketin sê reş bû. 5400. Tabii. 4800 e, nalay xêta. Maşallah. 4800 e. Wextê em çûn ez borîm hevalê jî gel me ye. Turist westa bî. Îca em hinde da ristê ve ser ketî. Min got kanê bayraq, min got bayraq me hêla got şûlê moyê heye. Hingê bi qîmeta dacîtiyê zanî. Em zivirîne ve ser sandiqa ew hez zivirî pê milê rastê binê beyê de kelpîçek heye xist sandiq tê de bî. Tê defter tê de bî. Wextê defter tê de bî me per veda bija min meraq kir. 1945 yanî 1945 Muzaffer Calus ad Erzurum Dağcılık Kulüp Başkanı ilk imza yew bî tê de. Hatiye seyê reşkû. Ew êkê digunê Cîhan Cenan İstanbul û du jî yabancı Amerîkalı. Çiyê çayê wê navê xwe yê nivîsî. Herê, çîçî navê wê tê de ne. 1945 ew defter tê de bî heta ez çûm. Min jî îno ew defter îmza kir 15 7 1967 Haziran ayıydı. Temmuz din ale şeytan. Ramazan Akbar Türk kılavuzu olarak gel rehberitiya Almana min ki ez hatîm Akmelê. Min jî îmza kir em jû da hatîn em hatine Geverê ew erebê savî çû Erzurum wê ewraqê bete Erzurum Erzurum bete İtalya kanê çûye a neçûye. Tabii belkî neçûye. Ya îmza wî jê tê de ya wî jê tê de. Ez rehber im yanî kılavuz im. Wextê çû ew çû paşê hingî ev telefon çi bî bo min resmên min İtalyayê rê kirin. Resmê ton çîçeka we zozanê wê bilindayî mucizet mezin seyê çiyayê reş ku hene. Ew zalimê serpêlî ku heke em şevê mîn heliye em dê birexê çiyayê Wanê bibînîn çira. Alatîkê Wanê. Rexê jê dê alatîkê Misirê bibînîn ve rexê dê alatîkê Cizîrê bibînîn. Him bilind e. Him bilind e. Sê rexo mû ve rexê jî İranê çiyayê İranê dê bibînîn. Em em şevê neman sar bî em weke zozanê razan zozana jê sêvê gela sar e. Tabii. Em hatin îdî neyse turist çû îdî min toma çiya geryanê behenga min geriya bî biya. Ez newastim westam çi nebî. Ez çûma zûmê dayvavê min geyê me re xwe dikin kovanya miyadî xem ketiye bo çi hexê ye got be turist zêro digerin belkî tu kuştibûn. Zêrê xwe bêvan çûbû ya min got zêrê çi halê çi turist e. Ez rehber bîm ez gerim xilavuz bîm me xiva jî wergirtiye. Ez çiya gerî ji hejê dikem yanî. Ez gel hejê wextê min şûtkê jî got bî şev û êkşem min xwe çiyan da. Ez çûm kamp vekî çadir vekda min me çiyan. Tu li jemê giren Her wextê ne ma jemêgî. Ne ma jemê. Ve jî wextê ez hatime ve êdî ez xeyret im. Îca bî duwa sibbe. Hevala takıma xwe hilgêtin kampa ewlî xwe çêkin grûpna nivîsîne. Min zanî got dê pişne sibbe. Ez çûm got kî dê bihevîne got ewî dê bihevîne. Dersxana dev yurdê. Ey çûmê dî min te ji dê wî. Ve hema min fikir tu min got evet ez belê ez. Ya hecî amca tu Tu ev Tu ev ya şev min got kardeşim. Dera nehate bî melê min ez sepişteha noyim. Rast e? Heke nehatim noyim her çendî ev meşe dibî. Em bîne 36 mirov. Ne bizin ha. Ku pişnet çiya. Şevlaqê hêş soba nebî boyê xwe heşya kê hozî kê bî. Bexdemî 18 kîlo. 18 kîlo gelek e. Ama çi tiştê ku jê dêxim nîne. Neyse me her tiştekî bike jê kêm kê bî 15 kîlo. Evê xanima min Xwedê jê razî bê kite bo min hindek tişt min şe goya we neşê bibem. Xebîs nanerîn ku nizam çi û filan bêvan bo min çêke min gote ne edê hema şerbeta hingîvîn û ya lîmonê bi xwe çêke bo av bedela avê. Belê. Çikolate jî bibe. Mirov digirîte. Ew mirov digirîte. Belê rast e. Em robîn nivêjê zû em çûne dev gençlik sporê em bîne 36 mirov çûne binê sonde yala deram. Em çûne bin em çûne heta nîveko sonde tûtkê dan got em ê qavaltiyê bikin. Min got temam em ê qavaltiyê bikin. Îzzetîn Demîr tedaş midûrî bî, hevalê me gel gel me bî. Ew pêşiya me çûbû xetê 20 berê. Mohrek tê sizikê û vede çît. Wextê veda me hate bin pê me. Moheke dirêj bî ergene ergene bî zehîrî bî ha. Ey. Îca min jî kupalê min heyî maye ha kupalê min. Ev ez 40 sala kupalê min heye. Min jî tanişte û biçe bên kê bî maket bıçağı hene maket bıçağı. Min devê wekî bîtê do taniştê ve. Her wekî bî tehlike Wekî kêrekê. He, wekî kêrekê. Ku tehlike melke canavar ev çi bikin hiç esas müdafaa xwe bike. Şevê min mêrdê ji olabilir hiç hene wê dê. Rast e rast e. Te zanî. Min jî ew kupa destê xwe girtibî ew maket bıçağı tê dabî. Ha jûte ye. Ez çûm gola min vedo. Min dî made bin pê me. Hema no ma oliyo min jî hema sê xerokê heywan rovî şehre ma. Min jî hema ew kêr bosnê xwe stayê bido. Yosa çi ji heywanan nakujin çi jo. Kewê sê hîna me nekuştin. Sê û muhir me birî. Me rokê resmo me kişo. Heval mo têkî zehîlemiş biya. Me jehiya û mêt me most doyê me çi doyê çê nebî. Me helîkopter xwest. Du helîkopter hatin çûne ve. Çar helîkopter hatin. Du sesê me perwane kir, du ji hiskên ku em mirovê ji derve ne belkî em xirabiyekê bi wan bikin helîkopterê bêxîn tiştê wisa jî. Axir welhasil em çûn em çûne şikeftê. Neyse me wê derê Îzzet Xwedê jê razî bîtin, Xwedê silamet goto me ew helîkopterê verê kir. Hat. Em çûne şikeftê şevê rozan spêdê bi xedemê heme nale şa xestexana eskeriyê hemiyê ketin. Gula xêr e got em ketîn pê me şikîn şikestin. Em neşîn bi çastîne. Em ay 11 bû çûnê. 36 em 11 man. Dê tu bê min got tu bê dê bê min gote îca min gote ne ma dê tu bê. Yani ez bişim tu çi ez bişim. Ha xêr e. Ma tu çi? Îca em çûne serê sindi me dê qebal dikî min gote got çi pire çûnin piçekî jêr biçin. Ne Xwedê da çi bûye. Piçekî jêr biçin. Wan yarî min kir. Belê rast. Neyse çûne masa bî. Em wate ve röportaj me kir. Serkan Besî gel me bî. Radyoyê. Röportaj kir, evê dî kir. Axir me îke kene dergiyan kene înternetê kene hesabî veşê. Îca çûna min ya hingê çiya geriyana min xweşiya min ya wi zaman be hingê bî. Belê rast rast rast. Îca be hingê îdî ez hema îdî pişt ez emeklî bîm. Ticaretê min de jî hêla dest xwe jê şuşti. Îdî bî niha ez Hecî Nacî bes Ertunç, Turgut Besî, Kemal Dağgöl, Esat Kılıç. Û ev ê kevn û Ev ê kevn, hem yê kevn in. Em hem yê kevn î. Em aha hefteya çûyî em çûne seyr Îlebê re. Jûra Metûnî Befê heye. Zozan heye bayê, gundê bayê. Heye seyr navbeyna Boyê û Silehya, Îlebê re dibêjinî. Em çûne wê. Xwedê hinde befê me keloşt em çûn. Her cihê 100 metre ê kevte pêşî. Me got kuşe heke neçû. Bi zor ve neçû. Ji ber ku befir vekirin gelek zehmet. Tabii gelek vekirin. Ez wê şûm elhamdülillah. Heta vê gavê sadıqlıyım ben. Çok şükür. Hezar yaş. İnşallah sen çaba. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî Dîmahê bernameyê da jî gelek spas çîstî bo vê civatê dikem. Ji ber ku gelek bernameyekê can û ciwan, gelek bernameyekê xweş û gelek sohbetê xweş û berkeftîn. Îşev min gel Mamê Hecî Remezan Axbaş û gel hevjîna û bodan. Spaseke herî mezin ez ê biha qerdarim heta vê deqê em temaşe kirin ji ber ku bernameyê wata jiyanê de ez hemû gava pirsiyareke min ya mezin heye û ez wê bo dîmahayê têlim û ez ê pirsiyara heciyê xwe kem û berî hingê ji hewa têjin dixwazin Kurdîtiyê de Culemêrgêtiyê de çend civatê mezinê tu bî jî em hez kin jinekî hevalekî jin li vêrê bî ez ê pirsiyara ew kem ana ez xulam ji ber piştî me ne ji bo heval berfireh kirî çawa jinê malbata te ji malbata melayê net hatine va civata û te ev çende xirab kir û ez gelek spasdarim ji bo te jî. Tu hatiye bi vê bernameyê ez gelek kêfxweş bûm. Dûmahiyê qisekê hey bo biçika bo nifşê nû nesihetekê tu lê deye me û tu bêt em. Heyatê xweştir, vê jiyanê xweştir fam bike. Tu dê şey bo me ku bêjî, nehsîhetê te çi ne bo me? Wela nesîheta me ev e. Heme gel yê tefaq bin înşallah. Heme gel yê tefaq bin. Aşırı derece jî bê merîfet nebin. Ev ew te rabîtin yanî ev neqenciye rabîn nav me. Heme tefaq bin. Rêyeke duz da biçin heme pê ve. Rast e. Ma êdî me çi tivêtin? Me ya xêj Xwedê tivêtin. Belê rast e. Ma eve hebin em ê keyfxweş bin. Belê keyfxweş bin. Huzur hebît. Belê hema wesa ma. Belê rast e. Bêbextiyan lê ku din nekin, nexweşiyê lê ku din nekin. Manî ne. Rast e Xwedê. Belê wesa ne. Be dînê xwe hişyar bin, eba xwe hişyar bin. Rast e. Eve gelek tiştê xweş û berkeftî ne. Ez gelek spas dem ji bo te jî. Tu bo min boye mêhvan bo vê bernameyê. Zor spas. Hevalê têja guhdarvanên berkeftîn. Serê bernameyê heta vê vê gavê ez dibêjim mêhvanekî gera xweş û can û ciwan îro gel rûpela me bû. Hecî Remezan Axbaş mêhvanê me bû û ez ê pirsyara xwe jê kem. Mamê Remezan, ji ber ku jiyana te gelek zehmetî, gelek keyfxweşî, gelek jiyaneke xweş û berkeftî te borandin xweser li Culemêrgê, devera Culemêrgê. Tu boye şivan, tu boye serraf te ev şole berk pêşê xist û Culemêrgê de ji vê cumahiyê ve çi şolê ser vê sektorê hatî te kirin, tu mazinê hemiya bûy, tu emekekê tez li şol de hebû û Culemêrgê de jî te malekê û bînakê wayê ava kirî, Xwedê zêde ket înşallah em Culemêrgê hemî pê serfiraz in û ez ê vê çendê pirsiyara te kem, te çi ji jiyanê fayam kir? Ew rojê xweş û berkeftî hatin û borîn û pêşerojê jî çi mal eqlê te da û tu dê şey bo me va biçûka dê şey ku bêjî? Ez dê du tiştan vê dê da bêjim. Belê. Yek, em çawan ber Xwedê Teala em ê û em hatine dinyayê rûs çiplax. Belê. Em wesan rûs bê sermaye û bê mal, bê pare û bê îşî biçin. Rast e, rast e. Çima ma durustik? Heke me mal hebî jî ku ew male bo eyalê me nebîte bela, lazim e eyalê xwe kiç bî kut bî qet ferq nakete. Hêz tu saxiya xwe, malê xwe se eyalê xwe belav bike. Tapoyê tan jî bide yê. Wextê ku pişti bêna te da neçine ser guhê te yek şeraneke û nebûte çênebî, weba nekevte stahê dayê baban. Ya duwê jî ev e xulas bî. Her kesek heq e eyalê xwe heqê û hiqûqê û çi hebî bidetê. Da piştê mêrna wi negihine ser guh. Hinde malbatê mezin me dîtîne sera malê dinyayê pêk nexweş in. Ev e wê. Ya dîti jî tu bêjî vê dê te çi dît? Min xapand xwe xapand xapand. Derbas bî umrê min ez duho jî silim ev jî silim sibe jî silim. Min xwe xapandiye. Kan keyf, kan huzûr, kan kemal, kan edeb. Ew jî nemaye destê me de. Sal xilas bûn. Derd xilas nabin, xilas nebûn. Wekî dînan ev dinyaya min pişt kir. Emrê min xilas bû, derd û êşê jan xilas nebû. Ez îro jî silim, sibê jî silim, duhî jî silim. Ez zû spasiya hewe dikem ku hatina ku bûyî mêvanê me. Gelek em jî pê xweş bûn hatine hewe. Te Xwedê hewe serfiraz bikete, Xwedê hewe muwafeq bikete, Xwedê şahî bikete. Xwedê hewe muwafeq bikete înşallah. Xwedê ya baş nîşo hemiyan bide înşallah. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî. Ji dî mahê bername bi haweniya silav û rêz. Ji ber ku me ev sohbeta xweş û berkeftî gelek navbera xwe de borand, ez spasdarê herî mezin ji ber ku spa bi hawa qerdar im ev sohbeta xweş û berkeftî hewa guhdariya me kir û ez spasdarêkî herî mezin ji bo hindek şexsa jî qerdar im û ne li vê civatê ne sponsorê me û ez sponsorê me ji dûr ve dema dûvêk heta vê gavê im û heta nêzîka xwe im û hevalê te jî ez vê gavê jî bibêjim hewim ez ê sponsorekê xwe tenê şexsekê xebata wî biha berfireh kem ji ber ku ez hez dikim hin ji xêrekê û şolekê vê xebatê ve pêş bêxim. Û keremken em şen sponsorêt me bi ser de Axça Lojistik Ferzinde Ferhan Hüseyin gelek şoke xweş û berkeftî gelek xebateke xweş pêşbazî dikete bo dinyayê hemiyê ji ber ku şolê xwe hemiyê dinyayê diket û bo va xebata hemiya hünşên hatker tanıtımê jî bikin. Axça Lojistik xebatekê naxliyatê diket û tine nel Tirkî tine nel dewletekê û dinyayê hemiyê ve xebatê diket û ya duyê jî Paşazade Tekstil Ramazan Kaya gelek bo me bo harîkar û vê gavê hûn cilêt serm de bo vê bernameyê dibînin û bo yê piştî vê jî û pêşerojê jî wa cilo hûn dibînin hevalê Ramazan Kaya gelek bo me bo harîkar û taxê Bulaqê dibêjin kolana şivîşk ya momo em çend bêjin Bulaq Mahallesi Atlılar Caddesi em Cemê bî hekûme gote kolana şivîşk ya diyara kalkîrê belê û bendê kolana şivîşk ya hûn biçin mamê min ê Remezan û benda hewaye û bo zalama xweser û bo jinka xweser hûn çine wê dilê xwe hûn şêm cila dene çêkirinê hûn kar bînin dehwata bît bernamet mînakê ho bît hûn dê şên kar înin û gelek pê keyfxweş bibin û ez yê hevalet min yê mayê jî ez ê deme dîvek Serda moda ayakkabı Hakim Karaman, ez gelek sipazem ji bo jî Royal Güzellik Mehmet Demir, Nîvel İnşaat Niyazi Ediş, İsra Halı Yıkama Niyazi Kanat û Dumayê ve ji Royal Güzellik Salonu Mehmet Demir û ez bo va hemiye gelek spasdarim bo me bon harîkar, bo me bon berkeftî û Dumahê ve jî mame min yê Evdillal Antalyayê ew jî silav û rêzet xweş ez ji vê cile mêrgê bo diyarî dikem û ew jî bo me gelek bo harîkar û ew jî şolê paqijiyê diket û hûn binida jî bibînin hûn dê xebatê te wa hûn dê pêşvaz dikem û hûn dê xebatê te wa xweş û berkeftî hûn dê bibînin û Dumahiyê ve mamo tu şê bi me ku bêjî ji te de berine jî gotî. Ez çim bêjim malbata min Antalyayê ne, İzmirê ne, Bursayê ne, İzmirê ne, Entabê ne, Diyarbakirê ne. Belav bûyîn Tirkiyê. Malbata min ya qismamên min Iraqê ne. Rast e. Qismamên min yê dîl Kawaşê ne. Hinek malbatên me Bûşê ne. Ez silav û hurmetê xwe bo hemiyarê dike. Û bütün insanên me, bi mirovên me. Xwedê Teala me hemiyan ji qezan, belan muhafize biketin. Xwedê tifaqê bêxtena me hemiyan pêk be. Xwedê Teala hewayê serfiraz biketin. Xwedê Teala me ji belan, qezan muhafize biketin. Derê me hem wexta ku hewa vekî ye, hûn çengî hez dikin derê me hazir e hûn ser çi ba. Zor spas ser serê min. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî berî nihem mamê min gelek qisekê xweş bi berkeftî ve bo me got û ez jî malbata te mirovê te li serê de bo xelkê Culemêrgê û bo temaşevanê me hemiye em bi Culemêrgê dil û can silavê me hemiye re bişînin û ez ê qisekê mamê xwe ve heciyê xwe ve di dîmahiyê ji ber ku piştî wê qisê ez neşêm çi qisê dît me'ane bikem. Min xwe xapand, xapand, xapand. Ez ji duhî silim, evro silim, sobehî silim, min xwe xapand. Û piştî vê qisê ez bawer nekem ku ez qisekê me'anetî bêjim. Heta bernamekê dî, heta wata jiyanekê dî, heta rojekê keyfxweş de em li gelek bin mîne xêr û xweşiyê re dem baş.